Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS li ser şerê li berava Sûriyê daxuyaniyek belav kir. Sahil yanî û dizanin şer li wir heye. ENKSê bang li hikûmeta Sûriyê kir ku tedbîrên bi lez bistîne û binpêkirinên ku li dijî xelkê sivîl têne kirin rawestîne. Li hemberî kesên ku binpêkirin kirine jî lêpirsîneke paqij dibêje dest pê bike. Tekane riya derketina ji krîzên ku ketine ser hev li Sûriyê diyalog e ne şer e. ENKSê di daxuyaniya xwe de got, pêwîst e hikûmeteke katî mueqet were avakirin, desthilatdariya wê berfereh be û nabe tu aliyek were piştguhkirin. Li aliyê din Wezîrê Berevaniya Îsraîlê Îsraîl Katz li ser bûyerên li perava Sûriyê got, Colanî kincên xwe bi taxim guhert û rûyekî lîberal nîşan da, niha dibêje mask ji ser rûyê xwe rakir û rûyê wî yê rastîn eşkere bû. Ev Wezîrê Berevaniya Îsraîlê dibêje. Wezîrê Berevaniya Îsraîlê Katz li ser Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a got, ew terorîst e û ji dibistana El Qaîde ye, hêzên wî sivîlên Elewî dikujin. Katz dibêje, her êrişeke ku ji Sûriyê biçe ser wan, ew ê bersivê bidin û xwe biparêzin. Li gorî rojnameya Times of Israel, Ew ê başûrê Sûriyê bikin herêmeke bê çek. Bi tank, RPG û kalaşnîkofan hêzên çekdar ên ser bi desthilata nû ya Sûriyê li bajarê Cebla yê parêzgeha Lasqî ya rojavayê Sûriyê nimayîşa serkeftin û sepandina hêza xwe dikin. Çend êriş bo ser hêzên asayîşa giştî û Wezareta Navxwe li navçeya Laziqiye û herêmên din hatin kirin. Paşmayên rejîma ji navçûyî hewl didin ewlehiya welatê me têk bidin. Me bi tundî bersiv da û hemû tişt di bin kontrolê de ye. Her sê parêzgehên Lasqiye, Tertûs û Banyas ku piraniya wan Elewî ne ji pevçûneke giran û bi xwîn derbas bûn. Şer di navbera desthilata nû ya wî welatî û wek tê gotin alîgirên desthilata Esed de derket û ji bilî çekdaran behsa kuştina xelkê sivîl jî tê kirin. Hinek behsa kuştina herî kêm 250 kesan dikin. Lê rojnamegerekî Elewî ji Îmaratê ji Rûdawê re got, Hejmar gelek ji wê zêdetir e. Dibe ku rewş niha baş bê binavkirin, lê mixabin hejmara qurbaniyan gelekî bilind e. Li gorî wan belgeyên ku gihîştine destê me heta niha nêzîkî 1700 kes hatine şehîdkirin ku kesên sivîl in. Heta niha nayê zanîn ku sedemên rastîn ên bûyeran çi bûn û kîjan alî destpêşxer bû. Her çend Wezareta Navxwe ya Desthilata Nû ya Sûriyê sedem vegeran ser kuştina 15 efserên asayîş û polîs di kemîneke çekdarên paşmayên desthilata Esed de li parêzgeha Lasqiyê. Ehmed Şer'h Her zû hewl da ku bûyeran wek hewleke alîgirên Esed bo têkdana asayîşê û vegera bo desthilatê pêşan bide. Hinek paşmayên desthilata ketî hewl dan Sûriya nû ku nas nakin biceribînin. Ji we re jî eşkere bû ku xwedî çi hêzek e. Bi wê destdirêjî û dijminkariyê ku we kir, we sûcekî mezin pêk anî. Çek divê di destê dewletê de be. Ji ber vê ez ji vir ji we re dibêjim destpêşxeriyê bikin û çekên xwe radestî desthilatê bikin. Wezîrê Berevaniyê yê Îsraîlê Esraîl Katz li X'ê êrîşî şerh kir û got, Colanî dişdaşeyê xwe guhert û çaket û pantol li xwe kir. Rûyekî nerm nîşan da. Niha maskeya xwe avêtiye û rûyê xwe yê rast derxist. Terorîstekî cîhadî ser bi dibistana Qaîdeyê ye. Tawanên metirsîdar li beramber welatiyên sivîl dike. Katz hişyarî da her aliyekî ku bixwaze zerarê bigihîne Durziyên Sûriyê û got ew dê rûbiriyê bersiva Îsraîlê bibin. Ev yek ji astengiyên cidî û rastîn ên li pêşiya desthilata Ehmed Şer'e ku heta niha serkeftî ji wan derbas bûye. Berpirsê Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan Ramî Ebdurehman ji Rûdawê re dibêje, heta niha ji ber şerê li berava Sûriyê li sahilê Sûrî 340 kesên sivîl hatine kuştin. Her wiha got, Metirsiyeke cidî heye ku li beravê komkujiyên mezin çêbibin. Em behsa 340 kuştiyan dikin heta niha. Behsa kuştina meydanî ya malbatên Elewî dikin. Kuştina genc, zilam, jin û zarokên Elewî dikin. Tirseke rasteqîne ji komkujiyê heye û hinek dixwazin fitneyeke rasteqîne di navbera gelê Sûriyê de dirust bikin û hin kes jî hene dibêjin divê pêkhateya Elewî ji Sûriyê bê dersînorkirin. Li ser heman bûyerên ku li perava Sûriyê çêdibin, berdevkê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Stefan Dujarric li yanî helwesta xwe nîşan da, helwesta UN nîşan da. Got Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî bi tundî hemû şêweyên tundrewiyê li Sûriyê şermezar dike û bang li hemû aliyan kir ku sivîlan biparêzin û dest ji êrişan berdin. Dixwazim we agahîdar bikim ku Sekreterê Giştî Antonio Guterres nîgeran e ji ber pevçûnên dawî li herêmên qeraxa deryayî ya Sûriyê, di nav de raportên li ser kuştinên derveyî dadgehê û birîndarbûna sivîlan. Sekreterê Giştî bi tundî hemû şêweyên tundiyê li Sûriyê şermezar dike û bang li aliyan dike ku sivîlan biparêzin û dest ji êrîşan berdin. Sekreterê Giştî nîgeran e. Ji metirsiya xurtkirina tansiyonê di navbera civakên Sûrî de, di demekê de ku divê giring be ji bo levhatina û veguhestina siyasî ya aştiyane, piştî 14 salên şer Sûriyê heq dikin ku aştiyeke domdar, geşbûn û edalet hebin. Li bajarê New Yorkê civîna Encûmena Asayîşa Navdewletî di derbarê çekên kîmawî yên li Sûriyê de civîn çêbû. Di civînê de Brîtanya, Fransa, Amerîka, Çîn piraniya welatên din xwestin ku çekên kîmawî yekser ji Sûriyê bêne ji nav birin. Berpirsê Ofîsa Rûdawê li New Yorkê Sînan Tunçdemir ew civîn şopand û raport amade kir. Li bajarê New York, civîna Encûmena Asayîşê ya Neteweyên Yekbûyî ya derbarê çekên kîmyevî yên li Sûriyê di bin bandora pevçûnên dawî de derbas bû. Ango endamên Encûmena Asayîşê hemiyan amaje bi vê yekê kirin ku pevçûnên dawî yên li Sûriyê wan metirsîdar dikin ku şerê navxweyî dibe ku carek din dest pê bike. Ji ber vê yekê jî bang hate kirin ku pevçûn bi lez û bez werin ravestandin û mesela çekên kîmyevî jî were çareserkirin. Sûriye di rewşeke gelekî lawaz de ye û divê em vê derfeta li pêşiya xwe bi kar bînin û gefa çekên kîmyawî ji bo her kesî ji holê rakin. Brîtanya ji ber pevçûnên vê dawiyê yên li Sûriyeyê nîgeran e ku divê destûr neyê dayîn ew ber bi tundûtûjiyeke berfireh ve biçe. Em daxwazê ji hemû aliyan dikin ku di vê dema kritîk de xwe ji tundûtûjiyê dûr bixin. Bi Brîtanyayê re endamên Encûmena Asayîşê yên din jî ango 15 endam hene hemûyê jî gotin ku mijara sereke li Sûriyê divê bibe çekên kîmyewî. Dibe ku rojên pêşiya me çekên kîmyewî bikeve destê grûbên terorî. Ji ber wê ye ku divê ew çekên kîmyewî ji holê werin rakirin. Lê belê Rûsyayê ev got, Di van pevçûnên dawî de mijara sereke ji bo rêveberiya demkî çekên kîmyewî nîne, hebûn û nebûna dewletê ye. Sûriye niha rûbirûyî çend pirsgirikên hebûnê bûye. Weke pêwîstiya yekîtiya axa xwe, serwerî, yekbûn û yekparçeyiya welat. Her wiha dabînkirina lihevatina nîştîmanî û avakirina bingeha dewleta nû û amadekarî ji bo hilbijartina nû, vegerandina hêzê ku bikaribe ji bo dewletê bi kar bîne û pirsgirikan û gefên komên teror çareser bike. Her wiha di nava çend rojên dawiyê de me nûçeyên gelekî xemgîn ji Sûriyê bihîstine ku nîşan didin ku em gelekî dûr in ji aramkirina rewşa welat. Ji ber ku şert û mercên nezelal hene. Di bin van şert û mercan de mijara sereke ji bo rêveberiya niha ya demkî ne ev e ku gelo çekê kîmyawî hene an ne. Ango divê em vê yekê bizanibin ku zêde vê mijarê jî paşde neavêjin. Di alî din de jî di civînê de Rêxistina Qedexekirina Çekên Kîmyewî û Teknîkerên Neteweyên Yekbûyî raporta xwe ya derbarê çekên kîmyewî parve kirin û gotin ku di nav 26 dozên cuda de 19 doz hê jî nehatine çareserkirin û hê jî mayîndeyên çekên kîmyewî di Sûriyê hene û divê ev çekena ji holê werin rakirin. Di vê çarçoveyê de wan ji rêveberiya demkî soz hildane ku wê alîkar bibin ji bo çareserkirina vê meseleyê. Sînan Tunçdemîr, Rûdaw, Neteweyên Yekbûyî, New York.